Rêxistina Partiya Demokratîk a Gelan HDP ya Stenbolê. Çaremîn Kongreya xwe ya Asayî bi duruşma niha li Stenbolê demdema HDP'ya li daxist. Di Kongreyê da daxwaza çareseriya pirsa Kurd, hilweşandina dozagirtina HDP, azadkirina girtiyên siyasî, rewşekirîza aboriyê û avakirina tifaqeke berfireh ya aştî û demokrasiyê hatin rojevê. Kürt sorununda şiddeti, Kürt sorununda militarizmi inkarı... Desalata ku di pirsa Kurd da tundî, nijadperestî zindî dike têk diçe. Lewra bi şert tu desalat li ser pêyan namîne. Divê em li dijî şerê yekîtiyeke mezin ava bikin. Divê em di pirsa Kurd da li dijî polîtîkayên şer derkevin. Bi hev re çareseriya demokratîk biparêzin. Xebata li vî bajarî vere kirin, êdî e bêtir beyna Kurdî û Kurdistanî vere. Em hertim dibêjin. Bajarê herî mezin ey Kurdistanî tê de dijîn. İstanbul'u. İstanbul ji bo me Kurdistan e. Di encama dengdana 55 delegeyan da hevserok û rêveberiya nû ya rêxistina HDP ya Stenbolê hat diyar kirin. Parlamenterêberiyê HDP Ferhat Encû û İlknur Birol wek hevserokên nû yên rêxistina Stenbolê hatin hilbijartin. Brûmetim ez keyfxweşim kelecanekî mezin bi me re heye. Tabii ji Şirnex Roboskî kesekî wek min ciwan di nav HDP'de heta vê asê jî hate û ev jî tê dwasa xweyî kirin diyar kirin HDP bi awayekî bêjim te ji gel peyda bûye. Kongre li navenda pêşandanê ya Yahya Kemal Beyatlı ya navçeya Küçükçekmeceyê hat kirin û bi hezaran endam rêveber û dengderên HDP'yî ku li Stenbolê nişteciyên beşdar bûn. Ez dixwazim gelê Kurd yek bin, xurt bin, xebatkar bin çünkü sistem pir qirêje. Dibêjin kongrame maşallah eydem nizanem çi bêjin yani zav birêne. Êdî çavê dijmîna me ev kiriye inşallah serkeftin. Ez hezkem halkê me hemî ser piya bît. Umuda me dimdik ser piyana. Xwedê hez kir, riya me devam dike. Nikare geçim axwe bikim. Yani zav sıkıntıya ya, zav ya her şey bir 4 kat, 5 kat ya. TÜİK açıklamayı dikkat be %20. Yo emteret bak arkan der markete ne %20 ya %200. HDP di karnameya xwe da giringiyeke mezin dide bajarê Stenbolê ku 5 milyon nüfusa Kurdan lê heye. Çaremîn Kongrê HDP ya Stenbolê li navçeya Küçükçekmeceyê li vê êwanê bi rêva çû. Di Kongreyê da heftê û çar rêveber û du hevserokên nû yên bajêr yên HDP hatin hilbijartin. Rêveberên nû didin zanîn ku ew ê ji vir û şûnda zêdetir li qadê çalak bin û ew ê amadehî ji bo hilbijartinê bikin. Ömer Sönmez, Rûdaw, Stenbol.